کوردستانên hêja li şoreşa evcare ya Rojhilatê Kurdistanê dema behs tê kirin li ser pêwîstiya serxwebûnê ji bo Rojhilatê Kurdistanê yan jî kar tê kirin ser bîrobaweriyên serxwebûnê. Gelek kes diş derdkevin û dibêjin ronin niha nedemê wan axivnaye. û ev kesên henê xwe gelek şareza, zana û têgehtî dibînin. û wan kesên ku ser bîrobaweriyên serxwebûnê dimeşin yan jî kar dikin wan weke nezan û paşkeftî dibînin. Pirsyar ev ye, ew kesên ku dibêjin niha nedemê wan axivnaye, erê we kîjan dem destnîşan kiriye ku guncaw e ser serxwebûnê biaxivin û ji bo wê demê jî we çi amadekarî kirine. Netewe ku ev 100 sal e paşekirî û dagîrkirî ye, divê bi hênceta hişta nedemê wan axivnaye 100 salên din jî li bin dagîrkariyê, zordariyê, kuştinê, talankirinê, tecawuzkirinê û koçberiyê de bijîn. Eger îro hûn ji ber opozisyona Farisan ya ku li dîasporayê ya ku hiç desthilateke wan jî nîne, hûn nemêrin ji dûr ve ji navê Kurdistanê bihînin yan jî mijara serxwebûnê vekin. Belê eger rojekê ev Farisên henê bûne xwedî hêz û desthilat, hûn ê bi çi şêwaz mijara serxwebûnê vekin. Ji bo netewekê bêdewlet hemû dem, hemû mehên salê, hemû werzên salê, hemû roj û her dem ji mêrek demdema behs kirine ser serxwebûnê. û divê bê çavşûrî, bê şerm û vekirî hemû xelkê dinyayê agehdar bikin û tê bigihînin ser daxwaziyên me yên dîrokî. Bimire îrançiyetî belê ji bo serxwebûna Rojhilatê Kurdistanê.